Şer li Sûriyê berdewam e û digel berdewamiya şer xelkê wî welatî hewl didin jiyaneke baş bi dest xînin. Ji ber wê yekê penaberî welatên aram dibin û beşê xwedan behremendî û hizrên taybet ku jê re dibêjin penaberatiya xwedan şiyanên taybet mîna pizîşkan bi taybet pizîşkên ku di rewşa cengê de peywestiya welatên wan bi wan bêhtir dibe. Ew jî neçar bûn tevlî wê pêla penaberiyê bibin. Ev sîstema wextê me îş li Helebê dikir, Heleb fewdak çêbû, fewdak zor mezin çêbû yanî wek dibê welat eware bû ji buniya tehtî û tu derkev. Me îş dikir me dî ew hebû Lîwa Tewhîd, Lîwa Tewhîd nîvê şevê meselen me li xestakê îş dikir hat du me ji me doktorê texdîrê ez bûm xortkî di bûm me bir. Me birin qismekî li Vê dawiyê min nas kir li Sukeriyê heya firset hat me goya qedîfak li wê cîkê ket ez jî reviyam û êdî jî reviyan hûm. Peydakirina jiyaneke aram û tabînkirina xwendin û perwerdeyeke baş ji bo malbatên xwe yek ji wan sedemên penaberiya welatiyên Rojavayê Kurdistanê bû bi taybet piştî ku rewşa xwendinê li Rojavayê Kurdistanê têk çû. Em hatin vê dekî berî sal û nîv kes hatin vê dekî. Li wê dekî fehre ne noz çî dikim bes lawkê me eredî yanî kinka kir gûyna bêt fêm kir yanî ke xitav bikin fe êm ji bo lawkê xwe ez hatim vê dekî yanî. Telîmê vê dekî mumtaz e. Wetê me vê dekî elhemdulillah em gelekî baş nî yanî. Ke ke dîraseyên lawkê em dirê medresa xwe ez êm dewamê xwe vê dekî elhemdulillah mirtah in. Em dirin û tên şev vê robê kengî bê. Ena Seydelaniye Emanî Ebêd min. Ez dermanker Emanî Ebêd Ji bajarê Şama paytexta Sûriyê me hatime Herêma Kurdistanê ji ber ku aramî li vê herêmê peyda dibe. Niha li vê dermanxaneyê ez kar dikim. Herêma Kurdistanê ji destpêka pêla penaberiya welatiyên Rojavayê Kurdistanê ta niha himbêza xwe ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê re vekir û ji ber wê yekê wan pizîşkan karîbûn bi serkeftin derfetên kar li vê herêma Kurdî ya aram bi dest xînin. Pêşî berî niha el bajarê Dêrkê me îyade vekiribî vekiribî. Teqrîben berî salek û nîvê ez ji Kurdistana Sûrî hatim vê Dirkê Kurdistana Iraqê. Wan ya tişta hişt hinekî astengî li çêbîn li Kurdistana Sûrî û em ê bêjin li deverên Kurdî li Kurdistana Sûrî. Teban çima em hatin Kurdistana Iraqê li Kurdistanê li vê Dirkê bi rastî bêhtir nîzîkî Kurdistana Sûrî ye û Kurd in em wek hev in yanî. Fe me bêhtir ji va alan de me berê xwe da vêdirkê em neçûn ji derve wekû Ewropa yan dewletên dî wekû Tirkî, Libnan xeyrî wan a. Kurdistan nîzîktirî me bî û ê me ne yanî bi talî em Kurd in û em Kurdê hev in. Qelenê jiyaneke aram di rewşên şer de penaberî ye û ji ber ku jiyan di her rewşekî de divê berdewam be, welatiyên Rojavayê Kurdistanê xwe li welatên aram girtin û bi serkeftin jiyana xwe berdewam kirin. Ku pizîşkê Rojavayê Kurdistanê niha xweden projeyên xwe yên taybet in û karîne navendên pizîşkî û nûrîngehan vekin.